Nûçeke bilez heye niha me ji we re pêşkêş bikin ku şanda Dem Partiyê ya Îmraliyê dê peyama Ocalan belav kirine. Em dê niha ji we re bêjin kanê di peyama Abdullah Ocalan de çi hatiye ji ber ku şanda Dem Partiyê serdana Ocalan kiribûn û peyama wî dane dibêje ku ji bo çapemenî û ji bo raya giştî ye. Nirxandinên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan wiha ne weke ku di daxuyaniya Dem Partiyê de hatiye. Civakên ku xwedî hersekê mezin in, bêyî fikir û nirxên etîk nayên veguherandin û civak li hemû qadên jiyanê li etîkê bigire heta siyasetê, heta hiqûq û aboriya aboriyê xetimîneke li dijî vê li dijî xetimînê ne. Lewma dibêje em di pêvajoyê de bi îsrar in û em bi lez in jî lezê dikin ku pêvajo bi ser keve. Ez wisa difikirim ku konjektora Rojhilata Navîn ji bo her tiştî vekiriye weke ku Abdullah Ocalan gotiye. Di peyama xwe de dibêje Dewletên weke Îsraîl û weke Îranê tûj dibin, wisa xuya dike ku dê hîna tûjtir jî bibin. Li Rojhilata Navîn xurtkirina neteweperestiyê li her li hev cudakirin û her wiha mezinkirina neteweperestiya teng zirarê dide. Abdullah Ocalan dibêje ku em pêvajoyeke ku çavdêriya geşedanên bi rîsk dike û pêşî digire û her wiha hesabên xwînî asteng dike birêve dibin. Ocalan gotiye ku helbet ya girîng ew ê ku hemû tiştên tên kirin bi qanûn bêne misogerkirin. Li bend her wiha li bendê mayîna tevgerîna bi bendewariyê tenê dibêje xeteriyê derdixîne. Eger li bendê bimînin metirsî heye. Dema me ya ku em winda bikin tune ye. Ez bawer im ku hemû aktor dê bi vê berpirsyariya dîrokî tev bigerin. Û her wiha dibêje ku TBMM jî wê xebatên xwe bi vê hesasiyetê bimeşîne û birêve bibe. Çarçove qanûnek e ku dikare bingeha pêvajoyê ava bike. Ocalan gotiye ku sererastkirina qanûnan yan jî sererastkirinên destûrî dê bibe pêvajoyeke avakirina pozîtîf ya rasteqîne û demokrasiyê. Demokratbûyîn pêwîstiyeke bingehîn e û serkeftina pêvajoya me nêzîkî vê armancê dike. Dibêje ku gelo ketina bi zorê ya navenda giştî ya partiyeke siyasî bi şikandina deriyê wê ya bi balyozê û her wiha li gorî rêbazên demokratîk in? Pirsê dike wiha. Pêkanînên ku li ser Partiya Gela Komarî CHP û geşedanên ku diqewimin bi nebûna demokrasiyeke rasteqîn û siyaseteke demokratîk re têkildar e. Abdullah Ocalan dibêje ku sedema ku rewş aniye vê astê û her wiha bêparbûna ji prensîpa demokrasiyê ya di bingeha komarê de ye. Dibêje encamê nêzîkbûna li demokrasiyê mîna ku di mîna ku luksek û her wiha demagojiyek yan jî gotegotek be, biçûkdîtina demokrasiyê şaşiyeke giran û mezin e. Dibêje tu tu rewşeke ku bi qasî pêşxistina pênaseya demokratîk ya komarê lezgîn be nîne. Em di vî warî de hewl didin ku zemîneya vê pêş bixin û her wiha îmkanên vê mezin bikin. Abdullah Ocalan gotiye dema ku em li Îmraliyê ber bi çareseriyê ve ber bi gavên qanûnî ve diçin, amadekirina komarê ji bo derketineke demokratîk û hiqûqeke demokratîk pir girîng dibînin. Em vê wekî gavekê ji bo ji holêrakirina kêmasiya demokrasiyê ya di nava partiyê de û di navbera partiyan de jî dibînin. Divê ku bernameya hemû hewldanên wan û her wiha gihandina komarê ya bi naverok û çandeke demokratîk û avakirina pergaleke saxlem û hiqûqî erkeke serekî be. Li ser vê bingehê ez bang li her kesî dikim. ku piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Ev e wateya entegrasyona Kurdan a di Komara Demokratîk de. Em hewl didin ku rewşeke bi salan e ji ber meseleya Kurdî asê maye derbas bikin. Dibêje hêmana şîdetê ya ku ji meseleya Kurdî û civakî digire bi bi sîstematîkkirina çareseriyê tê derbaskirin. Em dikarin ku ji vê pêvajoyê re pêvajoya nû ve bi avayekî pev biguherin yanî pêvajoyeke nû dest pê bikin û nûjenkirinek hebe ji bo modelazasyonkirina têkiliyên Tirk û Kurdan jî ew bibêjin. Peymanên ronakbîr û her wiha akademîsyenan û her wiha neteweyiyên ku piştgirî dane pêvajoya aştî û civaka demokratîk jî dibêje ew dikin pirtûk. Di vê çarçoveyê de ez dixwazim ku destnîşan bikin ez amade me her cure pêşniyarekê, rexneyekê û her wiha hevkariya bi awayê herî hûrgilî binirxînim. Di vê serdemê de ku herî zêde pêwîstiya me bi aştî û demokrasiyê heye, ji bo piştgiriya wan a pir girîng ez silav li wan hemûyan dikim. Ev e peyama Abdullah Ocalan e ku ji aliyê dem Partiyê ve hatiye belavkirin, ji ber ku şanda dem Partiyê ya Îmraliyê serdana Ocalan kiribû piştî vê serdanê jî ev peyama belav kiriye.